Dema we xweş be binêrên ezîz û delal. Îro em bi we re ne bi xelekeke nû di kampa me ye serdem de. Îro em ê derbasî gel malbateke Efrînî bin ku çîrokên wan nas bikin ku çawa îro li dûrî ax û welatê xwe di bin çadira de jiyan dikin. Bi hêvî me ku ev xelek jî bi dilê we be. Merhaba ji we re, îro em derbasî malê we bûn, me xwest em hev di nas bikin. Ya elo selam bi xêr hatina we em ji dikin. Sabe û nav xêrê de bin. Bavo em dixwazin destpêkê te nas bikin ku tu ji kîja gundî ye. Ê elo selam. Em ji gundê Xelîl nime. Gundê Xelîl jî destpêkek çêkirinê xwe tobî heye. Gundê Xelîl dibik mero nas bike çû çêbûye destpêkê çêbûye belkî merîkî tenê bû vê re digotin Elcorî. Sebebê serhildanê gel dolê bo Kurdo çêbûne Xelîlê Gulkê vê re dibên hat li wir li cem bi cih bû û li wê derê bi hev re ciyanik bi hev re ciyan kirin. Lê Xeylê Gulkê tecrübeyê xwe yê erdê û axê û zîraetê pir mezin hebû. Lê Elcarî bil'eksî wê îhtîmam nedikir bi çandinê, bi erdo, bi axê. Pir bêtir bi lewiran de diket, bi heywan de diket. Heywan ji xwe re kedî dikir, bi heywan ji xwe re xwedî dikir, heywan ji xwe re zêde dikir. Ji ber ke xeylê gulkê hat cem, pişt re timehbûnek vê re çêkir. Li wê çaxê erazî xwe bêtir kelem bûn, ca bûn. Yanê pir rehetbûnek mezin dihat xwestin ku ji xwe re bikin erdekî çandinê, erdekî fêdegirtinê, erdekî zîraetê, erdekî di xizmetî xwe û piş roja xwe kin. Tabi gor wê ciyanek bi hev re derbas kirin. Belkî gîş derecê demak dirêjî bi hev re man wek payvekirinek li gund hin dalî gund û şênkirinê gunda hin dalî zîraetê û çandinê zîraetê de li hev paykirinek çêbû. Gor wê jî bi çandina xwe ya bi vekirina erda dest pê kirin. Gor axêk heye, gor minasib ku der ji çi re hat dîtin, gor wê jî vekirin hat çêkirin. Yanê bi sedsala derbas bûye heta ge li wê derê cih warbîna xwe sebitandin û lê hema dibin çi çandê de dihatin ciyankirin destpêkê de dibin çanda olî de bûn dibin çanda mezhebî de bûn mezheba îslametiyê hakim di esas digirtin gor wê ciyana xwe fikir zihniyet hesûsiyetê xwe li ser çanda olî dihatin ciyankirin û dihatin terbiyekirin û dihatin tenzîmkirin û gor wê jî yanê bêtir bi ciyankirinê xwe û bi zêdekirinê xwe difikirîn. Lê hew quwat, îmkanat, ezametê xwe parastinê zeîf bû, kêm bû. Yanê wê erdina dihatin vekirin ji bo xwe têrkirinê. Ji bo xwe zêdekirinê, ji bo xwe pêşxistinê, ji bo xwe ciyankirinê dihatin vekirin. Ji ber ke dihatin vekirin yanê bi sedsala jî dem derbas dibîn heta ge herdek jî bi mal bûn, bi ci bûn, bi war bûn, bi jin bûn, bi qiçik bûn. Pişt re arta Gîş derecê wê erdina wê gunda li poyî vekirin. Lê bi sedsala ser re derbas bû yanê wextek pir dirêj vê re derbas bû. Piştre zatê hin. Lawirên gi elcarî gi kedî dikirine hin jî hew zîraeta erdê zîraî gi di gund de pay vekirin û bi hev re jî ciyan kirin û ciyanik heta derketina berî derketina me ji Efrînê jî û heta naka jî wê gunda li ser wê esiyê hat avakirin. Bavo texmîn çiqas malbat wê gundî de heye? Tu bi wê çaxê destpêkê du mal bûn. Erê. Vero digot Elcarî yek, ê dudê jî xeylê gulkê bû. Yani yavaş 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 zêdebûn çêbû gişt sedmalik ota hat avakirin ji qiçkê wî û ê wî gî sedmalî. Niha di gundê Xelîl de tu çi navî tê naskirin? Gundê Xelîl bi Zengînbûna xwe wê demê dihat naskirin. Zengînbûna xwe fikir. Fikirê çi? Fikirê zîraetê dihat naskirin. Bavo niha yanê navî te di malbetê te di hundir gundî Xelîl de. Navê me ma digotin mala Mihemediye Reşo dihat naskirin lê bi lexem netîcê vê korbûnê û neqebûlkirinê hev de navin lêkirin bi me re digotin mala dînik. Yani eger bigotana mala dînik yani di mala dînik jî çar birak bûn û bi hev girtî bûn netîceyê qîz dane hev de bi hev girtî bûn û gundê Xelîl jî li ser wê esiyê hat dihat naskirin. Şikeft, ziyaret di gundî we de hew jî hate avakirin. Ziyaretek hebû. Lê şikeftê hene li derî gund bûn di nav çandiniyê de bû. Pir şikeft hebûn. Tobî ev jî netîceyê gelê ji berî me hatin li wê derê bicih bûne. Wê şikeftina kûlan. Belkî berî wê Yunan hat ketê, Osmanlı hat ketê, Fransa û Îngilîz hat ketê. Lê Fransa û Îngilîz heta di 46 de yanê man. Demek dirêj jî ji berî me hikûmeta li wir hikûm kir. Belê. Anê em berê xwe bidine cem te. Niha bavû ji me re behsê kirê ku ez ji gundî Xelîl im. Ku em nas bikin tu ji kîja gundî dest pê kin û vî te em nas bikin. Ê ehlen we sehlen valo bi hatinê we û bi hazirbînê we û bi nîvanê me yê hêca û qedirbilind hûn li me bînê nîvan ser ser û ser çava. Sax be. Navî me Fîdan e. Ez ji gundî Hej Bilêl me. Bî teqrîben heft sal nîjî em derbazî Şehbeyê bîne. Ez bi xwe ji gundê Hej Bilêl me û min mal li gundê Xelîl vekiribî. Niha gundî me ser tabiê Nuhîşiyê û Mobeta ve tê naskirin. Ê her navçeyê ye. Demê hêro em derbazî ji Efrînê bi dorî Zûrê em goçber bîn. Yanî bi rastî me êşik mezin dî. Hêro dijmin bi êriş ser me kir. Em bi 72 teyara Bi dorî zûrê 366 gundê Efrînê goçber kirin. Belê, niha bi xwe te jiyanê xwe we li gund diqedand lê em we li bajêr bî li Efrîn bî. Na, destpêkê wextê min me bi xwe li gunda mezin bîme û min li gund mal vekir. Yanî heyatê me gît gunda derbas bî heta berî şer. Te gund debarê xwe, te jiyanê xwe çû diqedand, te debarê xwe bi çi dikir? Li vi derê em xwedî milk bîn. Ox bî, oxê me hebî, yanî em Efrînî bi taybet bi oxê tên naskirin, em dibin her darek li cem me ewla dike. Erê. Hirû li cem min 400 darî zeytûnê hebî û 300 mêwê min hebî û darê fewakê jî dike hesabî xwe û 150 darî bike ji beîvo, ji gwîzo, ji mişmişo, ji hilîko, ji xoxo eva fêkiyo me gundo, ji simoqê. Demê me xizmet milkî xwe dikir, em me tolî pê dabarê xwe diqedo. Me mîsimê beîvo ro dikir. Mîsimê gûza hebî. Mîsimê tire hebî. Dimsî raza me çêdikir. Mîsimê zeytûna hebî. Û ji te re de me wextê mîjo mîj çêdikirin. Me digot daboric vistanê. Me hej wextê hej mîsimê hejîra hejîr hişk dikirin. Û me mîsimê lêçerî mişmişa me çêdikir. Mîsimê gendiba me lêçer çêdikirin. Yanê me heyatê xwe me gwîzê xwe. Yanê te bi destî xwe çêdikir. Kî destî xwe yê malbetê yanê. Hesre me bi destê xwe dikir bi devê xwe dixwar. Me gwîz radikirin mûnetê ji vistonê me bi eyf diqeşirandin radikirin gwîz. Me digot eva vistonî me henor radikirin mîsibê henora hebî. Me digot vistonî em me keşk çêdikir bi dimsiyê rezo şerbetê dimes. Bostiq me çêdikir heva mûneta me vistonê yanê şîroniyê gundo bî. Me digot nîvanê êvarê hoca me em ê çenaq tiştî xwe têkin ji gwîza ji bi eyf ji dera em ê tepsîk xwe dînin. Demê em diçûn cem. Dayikê dixwe bavê dixwe digo yarim qisan hene. Hinek li vê derê dibin kewsan. Em dê xwe dibin qisan bi Efrînê. Sanik qisanê xwe me dikirê, me yek hejîr dikirê, me yek mêj dikirê, me gwîz dîdinan, me beîv dîdinan, me henar dişkandan dîdinan. Yanî çûndin hatinê we wek cîrantî hebû. Ê hebî teb'an heval û çûndin hatinê gunda siq bî. Zatrê taybetmendiya me her û mayî û kurdetiya me mayî û em bi zimanê dayikê diaxifin ser wê esasiyê bî. Yanî dayik bi taybet zimanê xwe ji bîr nekir û çanda xwe ji bîr nekir. Me re digoyarin tim em kirmancê ne em kurd ne. Demê dêkê me diçî ser xeyata fîstan çêdikirin. Berê fîstanê kurdî me nizanî weteyê xwe çi ne. Her cara sole qe nebe ke du fîstan sê fîstan xwe bidirîtana gijê kirmancî digot sê sicêfan e. Me weteyê ginde nizanî. Em diçîn mektebê datin em zarok bên. Me digot anê di xêr vî fîstanan xwe dike digoyarin rojek be fîstana ke tûrasa me bin. Erê. Ê demê noj niha em fêrî yanê kurdetiya xwe bîn me xwe nas kir. Paşê min mal vekir ez vegerim cem kulfetî xwe min got ekî jî dest bi fîstanî ekî ji fîstanîkî xwe kirmancî çêkim. Got çêke min got min çû fîstan bir ser xeyat min got ki ji min re kirmancî çêke. Got çima kirmancî? Min got den û çanda me ye dayikê min ser tiştî tim hana diaxifê ji me re em ke jî destî yekê xwe rakin. Erê. Got tamam ji min re çêkir ez pê du saleke du ketim Eid Newrozê, Eid Newrozê me jî hofê meydankê bî. Gundî Salîn cakê vera dibin. Em du ketin Eid Newrozê me sekir pir însana bolê xwe da cejnê me. Yanê însanê me xwe ji bîr vekir, me xwe hunda dikirin. Tema kurdiyet nas nekiribîn. Di guna rejîmê do bî. Rejîmê tim hakimî ser milet bî, bi tirs bî, bi xof bî yanê dextik ser milet hebî. Demê te li xwe kiro jî ken û wek bi sir dibî, tu însan bi sir da dihesî. Em çûn Eid Newroza xwe me kir em hatin mal. Cîrana got tu vê kincira li xwe dikin got rûk bê li serî we bi belo bê. Dêkê min li me li cîrana fitilê got demê em li xwe dikin û xwe xwedî dibînin got ti cara kes nike li serî me bê belo. Got em ê heyfê xwe rakin. Bi çi di rengî dibe milo bibe. Paşê em der ji wê mijarê derketin em hatin. Sal ji salê me se kir partiya me ava bî. Demekê em li malê bavî min ne heval derbas cem me bîn got heval hem alîkariyê kom dikin. Me got kerem kin got em Kurd ne got em ê hev ne got hir alîkarîk ji bo me gerek e. Me got ela sela ser çavon. Çi ji we tê xwestin bî ti selamê. Me got derbas bin. Demê wê çaxê bi rastî însan bi ser vê tiştî bi rêxistina xwe nehesiya û dubare nebe û nehate naskirin bi rastî me re dihelî. Robî me got em xwe ji bîr nakin û ti cara em xwe hinda nakin. Heta hevdok mî di porî me de mabê em ê kurdetiya xwe berdewam bikin û ne em ê xwe ji bîr bikin. Lewin em li gunda mezin bîne û li gunda diîşin. Fitilî bavkê min got malê min ji her camêrikê re vekiriye. Û kî derbas bî ser serî min ser çavê min. Demêk em di gunda de man me destî xwe bi zîraetê xwe kir. Me got hir û çi ji me were xwestin em ê bikin. Hir û me genim bi destî xwe diçand. Ev karî gundo bî. Digotin nîska biçînin, nûka biçînin, pîvaza biçînin mesela ê mûletê ji vistanê sîrine tiştî hana. Boqilin e. Em ê biçana çûlê me zerîetê xwe bikira em ê batara mal wextê mûsimê gende em derbas nav dibên me digot tişta heva mûsima me yê solê ye. Ê deme ez min mal vekir ez başqetirî xwe dana bîm min sekir ew tişta şî min got ji me re tê xwestin. Nefs min wê rengîn malê bi fikî xwe dikir min li malê xwe jî kir. Ez hatim cem kulfetî xwe em tê de şixulîn di milkî xwe de, di axê xwe de yanê tiştî me lê zêde kirî me dorê tifawakê jî hinek lê zêde kirin me got bi xêr sibe de em xwedî zarok bîn bila zarokê me rabin zanibin me çi kar jê re kirî. Em me destî xwe dirêj dorê hejîrê kir, me dirêj henarê kir, me dirêj ê mişmişê û beîvê gwîzo kir me got em biçînin tim zêde bîn ji me re rind e. Ê de em pê hesîn Efrîn pir zengîn bî. Yanê pir hat naskirin nav alemê de, nav dewleta de û dewlemend bî. Demê dewlemend bî dijmin hukmî ser me bî. Dijmin hesab kir ke Efrîn bî çavkaniya hebînê û zêra. Çi kir? Êriş kir. Demê êriş kir em ê li mal nehîn em me hesabî xwe û tiştî nekirî. Belê yanê niha ka ez pirs bikim yanê di nav vê di nav vê çandinê weyî zîraetê de derê de gund dibistan tê de hebî? Hebî. Dibistanê gundê Xelî jî hebê, gundê Hecbêl jî hebê. Niha Hecbêlê teqrîben ew çiqas malbat wê gundî de hene? 40 malbat e. Ew 40 mal e bes teqrîben dike bê 40 malbat jî tê de mewcûd bî. Bes dawiyê cê ribik derket çû Efrînê dike bê 20 malbat derketin 20 malbat. Yani hejmarê wan kêm e. A, 40 mal e. Dibistan te got hene ne? Heye heta refî şeşê. Heta refî şeşê. A. O nîzamê bî. Wê esnê erê wê O nîzamê bî. Şikeft? Şikeft jî dûra dike bê pênc şikefta li gundê me hene. Heta nokan mewcûd Heta nokan mewcûd ne. Leeno derdorî milkî malê bufkî me hebîn. Digo hevna şikeft in. Digo em navî vê erdê em vê dibin erdê şikeftî ko. Leeno şikeftê de pir ne. Erê. Tim digotin di rojek bibê gerek me bin ev şikeftin. Digo me xetimînin. Mile digot em ê xera bikin. Hinek ji digo me xetimînin. Digo rojek bê gerek me bê. Dûr erdê malê bufkî min pênc şikeft hebîn. Digotin erdê şikeftî bi gavê re. Yanî ew şikeftina heta hene heta Hîn heta noka hene bes gî di nav çiyê de ne. Gundî me bêtir çiyayê xwe pir ne. Yanî her şikeftek li perçokiyê gî zêwî ne. Her zêwîk erdo yek tê de. Û zoyret jî tê de hebî. Zoyret jî hebî. Çor zoyret jî gundî me de hene. Her zoyretek bi navekî tê naskirin. Çîrokê wan jî hene. Çîrokê wan jî le taban. Me digot zoyretê serî mêremanê heye. Hevno gê de de no. Erê. Bil'adê me digot serî mêremanê mêreman bi xwe de de cem e. Û serî xeyl de de hebî zoyretek û li îbram de de heye û li sifrîn de de heye. Her zoyretek berê jinik qiçikî xwe nebûno dibirin bergên de. Û hinek bi emir mezin bîbûno qîzik bûno lew lewik bûno mirazê xwe venebûno dibirin bergên de. Yani digot herek şiqfok benik ji keskê ber serî wê şehîd no. Her zoyretek bi xwe tirbî şehîd dikir çi di. Digot muqedes e cema şehîd heta niha pir muqedes e. Digot her şirîtik dezê ji wê keskê jê ke bibe şiqilê zoyretê xwe. Digot mirozî însana vedibe. Yek qiçikî xwe nebûno. Yek mirozî xwe girtî bo diçû ber zoyretê. Milet bi qenaet taban diçû. Bi qenaet û bi xwîn diçû. Yanê vê teme nediçû. Erê. Meselen em bên ferûcik xwe dest xwe dikirin dibirin xwînik li ber dirjandin. Ê heye dibir xorin li ber çê dikir dixor. Gi boranê lê nekir û sol no bi ser me de boran neboriya. Mile diçî toştiyê xwe dikir hevdi li ber gende orî xwe vê dixist şîvê xwe dikir xorinê xwe dixor. Maşallah bi êvarê re dibî xwe mirtî ewro boranê bi ser mile de lê dikir. Belê wanê saeta we xweş. Yanê me hevdu nas kir û ji kîjan gundî ne de. Zaten em ê berdewam bikin mijarê me bi dawî nebûye. Spas. Belê bavo em mijarê xwe berdewam bikin. Niha dixwazim ji te pirs bikim destpêkirina şoreşa Rojava. Yanî 2011 de û vê de heta vê demê. Tu wek kesetekî Efrînî te çi kir û xebat wê demê kir? Rolê te di wir de çi bî? Niha her civakek bê, her şoreşek bê şert û zirûfê xwe yê objektîfî hene û subjektîfî hene. Ev di temam dikin heta der şoreşek derdikeve dest pê dike. Tabii di Efrînê de jî ew şert û zirûfina mecal hat vekirin. Çêbûn hin dalî objektîfî de hin dalî subjektîfî de mecal hat vekirin. Şoreşek bi gotinî derket. Tabii civakî vê seqofet bû, civakî gundî bû. Dûrî seqofetê bû, pêşrojê xwe nedidît, koyekê çûbû. Şûnê wê bi qedera xwe ve girê didan, bi şans û nesîbê xwe ve girê didan. Ji ber wê civakî yanê xwe têrkirinê û xwe zêdekirinê bêtir difikirî. Li hemû yewaş yewaş hêdî hêdî seqofet ket nav. Demê seqofet ket nav museqefêt xwe çêbûn. Li kêlek wê alî îqtisadî û ekonomî de gewirtinê mezin, pêşketinê mezin hatin çêkirin. Piştî ge erd vekirin û çandin û çinîndin, xizmetkirin û çinîndin û çêbû. Alî îqtisadî de jî pêş ket. Demê de alî îqtisadî de pêş ket, girêdanê xwe bajara ve zêde çêbû. Bi hedaretê demê re zêde çêbû. Ji ber wê jî yanê bêtir em kenên bibên mesele rola xwe ket ser jinê. Ji ber ke hew gewirtin hew pêşketinê tê çêkirin bêtir bi jinê re tê çêkirin. Çima bi jinê re? Ji ber ku timehbûnê jinê zêde heye. Timehbûnê jinê zêde heye û bîr û baweriyê xwe bi pêşketinê heye, bi çanda xwe heye. Ji ber wê bû quwetek mezin ji bo zarok kanîndinê û seqofetkirinê. Bi seqofetkirin û wê zaroka di nav lepê xwe de parastin, bi çanda xwe yê dayikê terbiye kirin, tenzîm kirin, birêxistin kirin û ciyana xwe bo tûnî derbas kirin. Demekê bi bajara ve hat girêdan, tevî dilê xwe jî bi bajara ma. Heta tu mehbînê xwe yê iqtisadî de alî iqtisadî û alî zinetkariyê de bi bajara ma, bi werşê di bajara, bi kar û xebata saziyên sîfîlî di bajara de tên çêkirin. Tu mehbîna xwe di wê de çêbû û gelek civak ket bajara. 60%, 65 civakê gunda ket bajara. Ji ber wê jî gor qanûnê civaka her bajarekî dihe gund hebin xizmetî hev bikin. Di halî xizmetkirinê de wê dihe gundina xizmetî wê bajarê bikin, wê bajara xizmetî wê dihe gundina bikin. Lê hema hew hudûda derbas kir, hew sînora derbas bî. Yanê 65% 70 jî ket bajara û ê ket bajara jî yanê xwedî dibêjer ê destpêkê bajar gî çêkirine ji bazirganiyek destpêkê hatî çêkirin wek mîsal qişla Tirke bû di Helebê de yanê wan ji xwe re didîtin hev kesna mîvan in li serî keviyê bajara bi cih dikirin. Ji ber wê jî yanê şert û zirûf minasib bîn de ji bo derketina şoreşa Rojava Belê jinê Kurd çiqa bandor bi jinê Ereb kir ku heta îro jinê Ereb jî gelekê wan yanê çi ji aliyê leşkerî dibe çi aliyê siyasî dibe xwe pêş xist. Belê ew tiştê esosî ye. Çima tiştê esosî ye? Ji ber ku di civaka me ya Efrînê de di aliyê iqtisadî de pêş ket. Yanê hew keda destpêkê mêr bi keda jinê girtiye û bi dest xwe xistiye û ji bo wê kedê jin ji xwe re îstîxlal kiriye bileks ji wê temamî bû. Giş derece jinê mêr jî keda mêr jî giştik îstîxlal kir yanê heta serî salê be serî mehê be çi meaş be tînê teslîm jinê dike. Wê jina wê hebûnê nerxên zêde Di alî madî de bî quweta mezin ji bo pêşketinê jinê. Ê hev tebî di aliyê civaka Efrînê de lê çi qasa tesîrê xwe li ser civaka Ereb kir, dayikê civaka Ereb kir, çi qasa kênî hew jiyar bikira pir kêm ma di wê alî de. Çima ji ber ke civaka Ereb civakî eşîrtî ye. Civaka eşîrtî jî mecalê nade dayikê. Mecalê nade dayikê û gerê dayikê. Yani bi çavekî, bi nerînekî, bi nîzîkbûnek dayik ji bo xizmetkirina vê saziyê malbetiyê, vê zarokinaye, vê Yani bi wê nerînê din re û wê nêzîkbûnê lê dike. Ji ber wê jî heta niha jî belkî pir zehmetî di wê holî de hene. Zehmetî mezin hene. Yani belkî noko gelek civînên me çêdibin, kum civîn çêdibin em vê dayikê ereb çawa şiyar bikin, çawa selingo bisekînin, çawa bikin rêvebiriya wê saziyê di malbetî û ê civakî di rêya saziyên di malbetî re zehmetî di vê holî de pir tê dîtin. Dîsa jî em ê bên Zeîftoyê ê me ne. Yanê di halî me yî çandî û felsefî de em zeîf in em nikin temamî çanda jin tê de kûr bibin û heta di rê çanda jin re çanda civakê em nikin tê de kûr bibin ge heta zeîftoyê wê civakê em tehlîl bikin, fehm bikin û em kênibin gor wê jî çareser bikin û dayikê ji nav derxînin bikin rêvebir. Hin saziya malbetî, hin saziya civakî. Di wê alî de zehîfbûnê me tabî hene û em pir jî kar û xebatek di wê alî de dikin ge em wê zehîftayê xwe, wê kêmasiyê xwe, wê şaşbûnê xwe em ser rast bikin û em ji ku ser rast bikin bi çanda şorişgerî. Û felsefa şorişgerî a xwezayî gi ser eşyê dayik li ser hatî perwerdekirin, hatî tenzîmkirin, hatî terbiyekirin, em quwetê ji wê bibin, wê ji xwe re bikin çavkaniya xwe û li ser wê eşyê jî şexsiyeta xwe yê zeîf, sivik, biçûk em pêş xînin, bikin şexsiyetek di halî çandî de, di halî seqafî de, di halî terbiyê xwe de, tenzîmê xwe de bikin quwetekî mezin ge her mişkilakê civakî ça ereb dibe, ça her civakî kemperestî dibe em kinibin li ser linga bisekinînin û em kinibin wan ji civakê re ji saziya malbatê re bikin rêveberikî esî dereyê saziya malbatê re saziya civakê re em bikin rêveberikî esasî. Te dî piştî ewqas sal yanî em wek gelê Kurd wek gelê Efrînî ji zimanê dayikê mehrûm bûn. Lê hema di vê şoreşê de wek zimana em bên ê sezekî yanî ya zimanê Kurdî hat pêşxistin. Qebûlkirinê milet ji vê zimanî re çiqas hebî? Tu bê rast e ew yanî ji ber ku di aliyê me yê dîrokî de û di aliyê civaka gundî de Pirsî qet sizîk mezin hatibû çêkirin ke em bigihînin vê îmkanatê ku hûr dest me de çêbûne, vê degerê ku bi dest me de çêbûne, pir ji wê vê bawer bûn, vê sîqet bûn, vê îman bûn. Ji ber ku civaka gundî işte mesîrê heyata xwe di ciyana xwe bi qederê ve girêdan, bi şans û nesîb ve girêdan. Ji ber wê jî yanî pir xiyalekî mezin bû Gi bigihînin vê degernê gi hatinê çêkirin. Tabî hev zimanê dayikê gi hûr hatî avakirin. Yewaş yewaş hêdî hêdî hev girtinek bi zimanê dayikê ve tê çêkirin, bi çanda dayikê ve tê çêkirin. Gi roj bi roj jî hew qebûl kirin, hew naskirin gi were çêkirin û were ferekirin û were parastin û pêşxistin. Tobî hevû tiştî esasî ye û hedefek me yê stratejî ye di nav civaka Efrînê nav şoreşa Rojava de. Niha di hundir gund de wek parastin. Te dî wê demê de yanî parastin hêdî dî em bên haciz da danî ji bo parastina gundê xwe bikin. Hûn wek gundê Xelîl we çiqas bi hev re alîkar bin we parastina xwe kir? Tobî piştî hev çanda şoreşgerî ket nav me çandekî civakî ye. Ji bo çanda civakî jî ge em kenibin biparêzin, em kenibin gewrtana tê de çê bikin, tenzîm bikin, birêxistin bikin û pêşxînin. Ji bo wê xweparastinê fikir tenê nebese me hewce dît ge em saziyên ê hêza parastinê ava bikin di nava gunda de. Ge bikin dûbe, bikin sire di nav xwe de bi çek em gundê xwe, taxê xwe, bajarê xwe em bi xwe xwe biparêzin û em bi xwe re civakê biparêzin û keda civakê gitê kirin em biparêzin em wek berê bi qederê ve girê nedin. Bi qederê ve netê girêdan yanî hew qeder em biftînin ser milê xwe û fikra xwe û fikra xwe yê şorişgerî a çandî û felsefî ge em kenibin wê kedê biparêzin û pêş xînin. Belê bavo niha wek gelê Efrînê yanê piştî wê avakirina şoreşa şoreşa Rojava yanê di wê avakirinê de yanê gel jiyan helbet wê demê de jiyan qebûl kir lê hema jiyana berî wênê qebûl yanê ji wê bêtir qebûl dikir. Tabii ew jî rast e. Ev ciyana şorişgerî ciyanekî li ser civakê pir giran hat. Erê. Ji ber ku me got bingehê civakê civakî gundî ye dûrî seqofetê ye û pir jî muteesir bi şerê Îlanî şerê xweş gi di rê îlan re tê kirin. Ji ber ku dijmin jî pir xebîstî nîzîk dibî. Zeîftayê civakê di nav civakê de zeîftayê jin giçin e. Gor wê jî programê xwe yê di îlan de diqedimandin bi wê ve girê didan. Ji ber wê jî pir zehmet ser xwe didîtin. Ev çanda şorişgerî, çanda welatparêzî. Ge bi quwet bibin, quwetekî fikrî, quwetekî welatparêzî, quwetekî seqofî û heta niha jî belkî wê zehmetê dikişînin. Ji ber ke ez vê herdem jî dibêjim belkî dolî dengkirinê de çîçikê îmkana çêbûne. Dengkirin jî tenê fêde nake ne bes e. Belkî pir cara jî ez dibêjim ka vê dengkirinê tê kirin pirsa jê bikin bê çi qasa bawerî te bi xwe bi vê dengkirinê heye. Yani di wê alî de zeyftayî heye lê hew zeyfbûnê derdiketine û derdikevin rûbirû jî di aliyê seqofî çandî çanda dayikê de tê de kûrbûn tê çêkirin û pêşerastbûn tê çêkirin. Tabii ev jî ne ji xwe berê tê çêkirin. Di nav çanda civakî de çandek din heye, sosyolojiya civakî heye. Hew çanda dêleke dayik pê bifikirê. Hew tiştê selbî bigewire bike tiştê xizmetî, xizmetkariyê hin şexsî hin civakê. Belkî ekenim pir mîsala jî wînim. Demên destpêkê em ketine vê muxeyemî pir dizîn dizi dihat çêkirin. Pir şikandin dihat çêkirin. Gûr aqil exlaqê civaka berê nêzîk dibîn. Lê hema yewaş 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 bi rixmî kesî tu hesab ji kesî nexwest. Tu kes bi kesî halî madî de xiramnemîş nekir. Yewaş yewaş bi xwe ser rast dibe. Çi dêlekê rast be? Ev ekolojiya civakî dêlekê însan bi xwe bi xwe bihese. Tiştê selbî zirarê digîne civakê serwerê rastkirin. Xwe gûr xwezaya jinê a dayikê gûr wê werê tenzîmkirin, werê terbiyekirin, werê xweparastin, werê xwe birêvebirin. Belê pirsa min ya dawî niha wek em bên cejna Newrozê yanî cejnekî em dibên ji bona gelê Kurd cejnekî pirî em bên pîroz e yanê. Te dît wê demê rejîmê de me didît ku wextê ku êvara cejnê derdikevin û agir vêdixin pir xort hatin girtin. Lê belê di vê şoreşê de yanê çawa bî çiqas cudahî di navberê de heye? Tabii di nav her civakê de bawermendên xwe hene, cejnên xwe hene, cejnên xwe hin ê dîrokî, hin ê netewî, hin ê xwezayî gelek cejn tên avakirin. Tabii yek ji vê cejna jî cejna me yê Newrozê ye. Cejna me yê Newrozê ke Her sal civaka me sal bi sal 21 Azarê de cejna xwe pîroz dike. Tabi vê pîrozkirina li ser pir her kesî pir kesî ge dijmantî li vê civakê dinere li ser xwe guran dîn. Yek jê nîzama Sûriyê vê cejna ji xwe re pir wek yani Ewk derbok ji xwe re dî. Çima hev kesinê di bin rêxistina min de, tenzîma min de, netewiyeta min de çima ev vê tûnî ji me cihê bibin û çû bi vê tûnê e cejnikî xwe netewî bidin avakirin. Lê hema şaş dinerin, şaş fehm dikin, şaş nêzîk dibin. Bi xwe cejnikî xwezayî ye. Cejnikî olî ye. Cejnikî netewî ye. Cejnikî azadiyê ye. Cejnikî yanê bi her rengekî bi kijan qopî re mere lê binere 21 azar e cejnikî belkî ne bes kurd tenê pê pîroz dikin. Pir pêkhatiyên Rojhilata Navîn pê îhtîfaz dikin û pê pîrozbûn dikin lê her yek jî bi nerînekê dinere. Wek em bên miletê Faris her mabînê demsaleke çar demsalene çar cara vê Newrozê pîroz dikin. Yani dixwazin ki vê mefhûmê me yê Kurdîtiyê bigewirin. Ya taybet ya rejîmê jî yani wê demê kire cejna dayikê. Belê rast e. Heta nîzama Behs jî di bin rêbertiya Esed de ji ber ku bi îradeyê ciwanê di me yê Kurd nikanî ê esker jê baz dida dihat hazirtiyê xwe bi cejnê re dikir, bi gelê xwe re dikir. Ê di mekteba wenîkê, ê di her sazîk dewletê ê hikûmeta hikûmetê de hazir dibîn. Bi îrada wê ciwanan nikanî û disekinandin yanê mecbûr kirin xwe ferd kirin li ser nîzamê vê rûyê bikin rojekî utlê rojekî navber bidinê. Ge xwe li ser ferd kirin ge ew jî ji xwe re bikin cejnik. Lê hema şaş nerîn, şaş fehm kirin, şaş nêzîk bîn, cejna lê kirin jî lê kirin cejna dayîkê. Eid el Um lê kirin. Yani ji bo me tu mesele nîne. Eid el Um dikin, Eid xwîşke dikin, Eid çi dikin mila bikin. Ji me ji bo me em hazir bin gelê xwe re rêbertê ji civaka xwe re bikin. Ji keda civaka xwe û parastina keda civaka xwe bikin. Belê bavo, spas ji bo vê nirxandina te. Bi rastî nirxandina ku te yî pir berfireh û şirovekirina wê yanî hemî kes dikare nas bike. Ser çava hevalê me hêja û qeder bilind wîn bi xêr hatin û em we zor spas dikin. Wîn keda vê miletî jî biparêzin û bi alemê gişkî jî bidin naskirin. Vê şert û zirûfê ku civak tê re derbas dibe, vê tengosiyê ku tê de ciyan dike, em lê hêvî ne ku wîn bi her kesekî bidin naskirin û bidin qebûlkirin û bidin qenaetkirin ji ber ku dem demê nako dema çandê a siyasetê a şexsiyetê azad berî gişkî xwe azad bikin û heta wîn keribin civakê jî xwe re azad bikin û keda civakê jî xwe re biparêzin û em serkeftin ji kar û xebata we dixwazin. Belê yanê ez dixwazim ji te pirs bikim niha di berxwedaniya serdemê de yanî di wê demê de bi 72 balafiran êrîşê li ser ezmanê Efrînê kir. Yanî wê demê we we çawa xwe parast û ku derê çûn yanî ji te milet pirrî kete nav yanî wekî dibên bi xwe bi xwe ortax nizan ku ve her nizan çi çêbû. Belê heval no em xêratina we dikin demê bi 72 balafira êrişî ser Efrînê kir me got dijminekî hûr e û çep rastî xwe nizanî û êriş ser milet kir vî nego çûçik û nego mezin. Demik êriş kir milet gî ber zikê hev diket kesî nizanî yekê ku de herin û yanê yekê li xwe li ku derê bieminînin û dêv ji Efrîna xwe bernedin. Yani Efrîn bi taybet tiştekî pirî hêca ye û pirî biha ye û her tu cara ji dilî me qe natê der. Demê em dibin Efrîn em pê dihesin yani em saet cesedê me li vir e lê ruhanî em li Efrînê ne. Demê me xwedî nedî me li Efrînê jiyan kir û li ser axa Efrînê em yani gihîştin. Çaxê bi 72 balafira êriş ser Efrînê kir bi taybet yani kal pîrê me jî li qezê ketin, rehmetî jî bên rehme li miriyabê. Wek dibên Xwedê rehma xwe lê ke pir heval me yani malbet cîran bi me re derbas bîn kal pîrê digendiya hebîn bi rê de rehmetî bîn. Sê rojan bi ji Efrînê derketin yani em negihîştin bi derê bi taybet. Em hatin sê ro bi taybet em ji Efrîn heta Kurzêlê em bi rê de hatin. Ti şifêra rê neda hevde. Înan ki tu bê bûstik erd bûşbîn dan hevde nedan hevde her kesî got canî xwe xelas kim li eno dijminekî hor bî bi ser me de hat. Yanî kesî nizanî ke bi çi terîqê xwe xelas ke. Me dî yanê qezîfe hatin ji virna dûr bê li makîna ketin pişê me me dîn. Çi taksî şewitîn, çi direktor şewitîn, însan tê de jiyana xwe ji dest da. Deme em hatin giştin Cebel Ehlemê dîsa li wê derê qezak bî ji virna dûr bê. Yanê zarokên hebîn di ber hemîzê dêka de rehmetî bîn. Milet nikê serî xwe biriye wê zaroka cara goristanek çêkira têkira. Hem bi şeklekî eserî bin ax kirin û xwe derbazî vêyolî kirin ji ber top û teyarê dijmin. Lano dijmin dîn îmanê xwe tune te got dijmin pir dibirê. Em hatin vêyolî em hat ji Efrîn giştin Kurzêlê me got em rojekê li Kurzêlê man. Me gul xwe heyat nabe. Yanî tu nikê çêlî ji vistanê cî çûkekê lê biherimînê lê dijmin li me herimand. Demê te got dijmin jî navî xwe jî bi rastî giran e. Dijmin e îşte. Dîn îmanê xwe tune. Em hatin li Kurzêlê şevikê me xew kir. Dîsa êriş kir. Êvarê heta sibê da û du saet û dengî qezîfa û saroqa û teyaran eskinî. Me berê xwe da em hatin Tîmarê. Em heftakê li Tîmarê Me şev der xew kir, em liv erdo bîn. Me mehder nav erdikî cîkî xwe veda, em lê rûniştin, em heft malbet bîn. Em heftokê jî di tîmarê de heft malbet em serî hev dihewiyan, yan em cem hev bîn. Çêlî civistonê bî, ne cew sor bî, sermo bî, zorokê biçûk ber hemîzê me de hebîn, yan em pê dihesîn, îşte tu neçar e. Merî bi got neçar. Dûr dare. Em ji neçariyê xwe ji cewrê xwe goçber bîn bi dorî zorê. Em hatin badî hefteyekê jî me li wir jiyana xwe heta pêwîstiya xwe anî ser hev de. Însanî kê li beriyê çi pêwîstî yanî debar saet çetin bî, êş bî, boran lê lê dikir, ger rû derdiket. Paşê em piştî hefteyekê me got na heyat nameşê. Em derbazî vê yolî bîn got miş em kê derkevin Gel gît destê xwe kir destê hev de got em kê qopîkî bibînin yan xwe derke bieminînin ku heyat ana derbas nabe. Em hatin çûyîn hefteyekê jî li Tîmarê man. Li Tîmarê ke me têkevin şikeftê, şikeftê hebî. Em çûyîn ketin şikeftê ê cara me xwe derê wana teng do nediye. Yanê teng bîn sae zirûfkî pirî teng bî. Em nezanin bi derekê de herin. Yanê rê û laq li ser me hatin girtin. Wek dibe însanê xerîb jî bi rêkekê de here kwîr e. Bere ev şirk bav û kalê me bî digo însanek welatî xwe derkeve her welatkî kwîr e. Ere em lebitên xebitên bes çiqa bibê ne welatî me bî. Me li wê derê jî çend roja di şikeftê de xew kir, me heyata xwe honî ser hev di me got min li vê seqana vê sermê pir herê berfê lê dikir, baranê lê dikir, heribî, baran bî, şil şepelî bî bes me got dirke em yanê ciyê xwe dernekevin. Em di şikeftê de man li Tîmorê. Paşê me se kir debar û enana meşê. Me berê xwe da Şihbeyê. Me got em en Şihbeyê. Em hatin Şihbeyê rojek bi taybet 21 Ozarê bî em hatin rejîmê arê arê Newrozê dadabî. Gî hacizê xwe li serêkê bîn. Elemê xwe belav dikirin. Hat cem me got her însanekî elemek da dest kîn. Diya demê gî elem da dest min got ez elemê we nabim. Got çima? Min got em em nikin xwe têkin ortax bin olê her kesekî. Min got me heta niha pişta xwe dabî rejîmê, rejîmê jî seke çi bi serê me kir. Em derbazî vê yolî bîn, em hatin mihakê jî di Babinê sê de man. Em ketin Babinê sê hewşik xerab, kevir li ser kêvir nemayî. Tovê di biharê lê dikin tovik darê û yek tê, yek darê û yek tê yanê rojane heyatê me tim Zehmetî bî, êş bî yanê bi rastî me re nikenê behsê wê tiştî bike, pir bi êş e. Deme mihokê jî li wir man, me se kir lê bi rastî miletê me dev ji me berneda. Xweseriya me em ti cara ji bîr nekirin, tim datin alîkariyê me jî dikirin, yan em sox jî dikirin, digot çi asteng we hene jî bi me re bibên em ê ji we re bidebirînin, didebirandin jî saeta we wan xweş. Paşê me se kir piştî mihokê yê heyet nameşê tim di wê cî çetin de. Me got em ê hengû mixeyemat vedibin. Me got em ê têkevin mixeyemata. Em hatin me çadirek xwe peyda kir bi dest me secilan got ê bi dest we kevê got herin bedî mihokê din û nê werin. Lê ê gi mixeyem teslîm birine got em bên hir û werin got ne rast e. Got wîne çend roje heta niha we li ku debara xwe pê ciyana xwe pêk aniye got lê eno zarokê we hene got niha zû zû nikin derbas çadira bin got zehmetiyê çadira jî heye. Derne hecmî serî çêdibe. Paşê Eminî yanî hat ser hevde xeber dan me got kê mala xwe ne têk newerin. Me mala xwe rakir em hatin ketinê. Bî heft salin jî ket sala heftê yanî em li ser demê berxwe didin. Û em dibên em sae ji Efrînê derketin û sae em biêşin û em dilşewitin lê Efrîn ti cara nê ji bîr kirin û em berxwe didin. Û em dibên em hovînê germê dixwin wek ken û çadir dibin firne. Germê em dixwin ji mû serî xwe pirtir. Û vistanê nefs li weqet sermê em dibînin hew jî ji mû serî me pirtir. Her û rejîmê li ser me rê û lax girtine. Dewletê di navnetewî ji bo me giya çavê xwe û qilaqê xwe girtine. Yanê kesek nabe hev însanek kurd e, kurdetiya xwe berdewam dike, yanê xwedî maf e, mafê vê însanî ser vê erdê heye, ser vê jiyanê heye. Lo min ev însana jî wek me biîşî. Kes vê hesabî nake. Her kes dibe ez nefsê xwe mehfeze dike. Û em dibên li vi derê me her û hedef û armancek dayî pê çavê xwe. Ger em çiqa germê bixwin û ger em çiqa sermê bixwin û çiqa rejîm hîsara ser me çêke û em bangawaziya xwe ortax nadin kesî. Em dibên me quwetik me heye, hêzik me çêbî, îradak me heye. Heta niha belkî me amanê xwe dikirin alemê, bes em navşîn ve nakinê. Em dibên demê gihir û rejîm vê tiştî serî me dike ne serî me tenê. Dûlaba dinê li serî giş dikaye. Hir û rojane li ser me rêka digirê, sotemeniyê bernadê, yanê em bên tenduristiya vê miletî gîne ser hev e, zorok bi taybet nexweş dibin, em derin nextê derman dibê tune ye. Yanê ji bo tigê herê berê xwe bidê meşfê erebane ne ser hev ne dibên pede mazû tune ye temenê wê biha ye. Ê hîro demê em gul xwe dinin em dên me got berxwedan jiyan e em ê berxwedaniya xwe temam bikin. Erê. Me hîro di nav hev de pişniyar kir û onerî kir wek rêveberiya xweser got destê xwe kirin destê hev de got em ê li vê cihê miletî re werşata çêkin ortax. Karê zîreetê peyda bikin. Got mila her destî kê digine çi wê karî bike. Rebî me berê xwe da werşê em da ketin werşê me got em ê çi ji me were xwestin bikin. Li enû şeş sala bi taybet me karî çûlê kir. Hero ji bo zîreetê û xidre me dikir, me diçand û biref dikir. Ê demê niha jî bîcvistan karî çûlê nêkirin. Teb'en tikil cîkî yanê mal de bi çûl orta zehmetî dibe, herre çêdibe, sor serma çêdibe. Yanê jinê bi qiçik jî nikin derkevin derva. Erê rast. Niha em dihen werşê, korî me di werşê de çi ye? Em teqrîben dihejimî silefîna. Her jinik nikenî orta korî çûlê bikira. Got hûnê berê xwe bidin werşa xiyata, hûnê korî xiyata bikin. Î meselen dirînê dikê boşqe ye, î mufesêl boşqe ye, î korî xwe yê hebkê boşqe ye, î derziyê boşqe ye, her kes korî xwe dike. Teqrîben çend jin in dê yê dirûtinê dikin? Ê dirûtinê di makîne ne. Wê hebkê jî didine. Wê mufeselîno jî hene. Ê bes û di vê derê de ê çêkirinê meselen korî em ê partiyo dero jî. Ev jî Yani bes wan cila de dirûn de ama tiştên cuda jî hene. Giş de heye. Em bên meselen med erebî çêdibe. Cil û bergê kurdî çêdibin. Tiştî ji bo cejna û heştê ozarê û 21 ozarê derdikevin. Û çi jî yani karî bêtûtî ney bêtûtî î nokna em bên qit'a bê çi ji nav mixeyam were ihtiyacê milet em cera pêkevî karê genca pêk tînin. Em naxwazin em bin miletê me ye, em naxwazin derkevin derve. Em ên bi çi yani rê û rêbazê dibe em ê cara bieminînin. Karê kê tu mehiyo kê çi de hebe jî em ên kerem ke werte jî vê karî bike. Û dem dibin çi ji me were xwestin jî em ê bikin. Ger wek dibin çi kar bê, çi xebat bê, çi rê û rêbaz bin. Demê me hiro bin çadirê de tehmil kir û ber xwe da. Te got tehmil kirin gitê yani qebîl dibe û em şîn ve tu cara amanê xwe nakin yani tu dewleta. Rast. Em ê bi xwe bikin şûrik me hebê digot bi destê xwe bike bi devê xwe bixwe. Bavkalê me we digotin. Em hiro dibin demê me haqa bangawaziyê xwe kir alemê û her însanekî ji me re çavê xwe girtin û qilaqê xwe girtin we bê merakê amanê xwe nekê kesî. Em her kesê karê xwe çekin ser milê xwe. Belê anê niha jî em ê kam di nav çadira de em Tişt nebe qurban. Em ji xwe re Tişt nebe ser. Belê anê mijarê xwe berdewam bikin. Niha te got em dirûtinê yenê yenê wek jin karê xiyata wan dikin. Lê em ev zarok di hundir şehba de dibistan ji wan re hatine vekirin. Yenê piştî vê koçberiyê. Dibistan niha vekirî ne û zarok bi taybet dihen dibistanê. Erê. Û refî ew coxî sibê jî heye û î nîvro jî heye. Î sibê saet em kê bên heft heşta derbazê dibin refê xwe û daw didiya 20 deqe kêm vedigerin molbetê. Û nefs wexet ê sef ê coxê nîro daw didiya 20 kêm dikevinê û dikê bê hesabî xwe û saet çaro siyo dikê bikê vedigerin tên mol. Yanê dibistanê me vekirîne. Yanê zarok ji zimanê dayikê hez kirine. Zimanê dayikê zimanekî girîng e û pir xweş e û bi taybet em çîk û bi mezin pê ve girêdayî ne. Heta em zarokê xwe niha fêrî vê zimanî dikin û em dibên ci zarokê me yê heft salî de û heta ê heftê salî kes nikare zimanê xwe berde leano ziman zimanekî pirî xweş û girîng e. Leano em zimanê xwe ji bîr bikin keno em xwe ji bîr dikin. Belê wanê niha li vê derê piştî hûn koçber bûnê wek cîrantî we bi hev re çû diqedînin yanê hezkirin em bên yanê we li hev rûdinin der kombûn. Kombûnê me jî heye û cîrantiyê me jî xweş e elhemdullah û mihbetî em mihbetiyê hev jî dikin û xwedê neke nexweşîk hebê kêfxweşîk hebê jî em gi yanê derbazî cem hev dibin. Û yan em bi hev re jiyanik xweş diqedimîne. Bi rastî sa em goçber ne lê bes em goçberê Şehbayê ne. Em destê xwe yê Efrînê ji hevdin naqetînin. Belê. Anê niha em dibînin yanê li gorî wîn koçber bûne lê em her pêşî her çadireke Efrînê em dibînin yanê îro çandiniye yanê heta darê zeytûnê em dibînin pêşî darê yanê pêşî malê xwe çandine. Yanê çiqas Efrîn heta darê zeytûnê bi we bandor kiriye ku hûn îro dişînin. Em dibên hevalno ji bo me ji bo miletê Efrînê bi taybet her darek zeytûnê û fêkî ji bo me ewladek e. Yanî demê em diçînin û em vê re kedekê dibînin û êmokekê dikişînin em dibînin rojane li em li Efrînê jiyan dikin. Rast. Bi rastî sae em li Şehbayê dijîn lê bes em ruhaniyê me li Efrînê. Em cesedî li vir ne lê em ruhanî li Efrînê ne. Em hir û bîhnê xwe bi dorê zeytûnê dikin der. Em bi mêwê çilwî reza dikin der, mêwê tire. Em hir û bi tebîetê xwe bi xwezayê xwe dikin der. Em hir û xwe di xwezayê xwe de kûr dikin. Em nas dikin li en û demê te got Efrînî, Efrînî dewlemend bî. Efrînî bi her tiştekî tê naskirin. Hir û ji xwezayê xwe de zengîn e. Hir û ji cil û bergê xwe de, ji tebîetê xwe de, ji madiyetê xwe de, bi taybet ji darê zeytûnê de yanê zeytûn cem e pir tiştekî muqedes e. Demê te got darê hir û em dibên em ki darek xwe zeytûnê biçînin em pê difikirin em ewladekî peyda dikin. Yanî ji cem e pir girîng e. Û ji ber wê em siha goçberî virine em her pêşê derîkî ya darek zeytûnê ye ya mêwik e ya darek beîvê ye ya darek gûzê ye ila em kê peyda bikin. Erê. Ji bo nefesa jiyana xwe. Demê me got em rûniştin û em e tim gul canî xwe ne em kê xwe ji bîr bikin. Em xwe ne em xwe ji bîr nakin. Demê hiro deqe bi deqe sanî bi sanî çavê me li wê darê ket em di bin wê darê de xwe dibînin. Em zanin li eno me xwe ji bîr nekirî û bi rastî dijmin hiro di nav oxi me de dixebite û dixwe û vedixe bes ti carî em li dijminê helal nakin. Li eno êma kê bav û kal e. Anê bi we çiqas bêj hîro wextê cejn tê û hîro dûrî welatê xwe ne yene we nikane heta ziyaretê em bên goristanê xwe bikin ê bav û kalê xwe bikin. Wele hevalno zehmetî di wir de pir pir e. Demê em li Efrînê îdik dibî em diçîn cem dêk bavkê xwe em pir kêfxweş dibîn. Berî rê weqfê me digot em kin ser goristanê di xwe ox bikin. Yani em kê tirbê miriyê xwe ecer bikin. Me diçî rê weqfê ox dikir, me ov lê dikir, sibê îdê em diçûn ser, me fothe li ber didon. Me ji bo rehmetiya yanê şekir bî, gi piskewît bîn, gi çokolat bî, gi liqme bî me diyofê îdê dikirî em diçîn ser goristanê xwe, em me îdê xwe giya bi hev re dikir wek malbet. Em ê bi rê de batana di nav yanê derbas nav gund baniş ser tirba em fitilîn. Çiqa însan rast nebata me cejnê xwe bi giya re bikira, diyefê xwe li giya belav bikira û em ê derbas mal bana. Heva îdê biçûk e. Ortax nîvanekî me dihat, me hesabî xwe û kimbê îdê dikirin. Îdê çûçek me kimbe dikirin, me xirê be dikirin, me keke dikirin, me digav diyefê îdê. Gi nîvanê me batana meselen me diyefê xwe bela kira, pê re wê şîranê îdê gi kimbe ne gi xirê be ne gi keke ne me dînana, me pê re qehwek xwe çêdikir dida nîvanê xwe. Îdê mezin nefs li kezalê. Naka çiqas ferq tê heye? Niha em vir muqerene Efrîn kin ferq çiya ye? Erê. Çiya ye? Li vi derê tiştekî vir ne wek Efrînê. Yanê bi rastî ne xwarinê gênde, ne vexwarinê gênde, ne jiyanê gênde, ne pêdeveyê pêdeviyê gênde. Yanê tu vir nikênê qaser bi belek çilî zêtûnê muqerene Efrînê kê. Erê. Efrîn pir xweş bî. Yanê tu cara ne tê ji bîr kirin û ne tê hindokirin û ne tê belavkirin. Em demê dibin hir û dijmin di Efrînê me de dixebitê em jî li muqabilê wê li qurşî wê hir û li Şehbe dixebitin. Rast. Em dibên ger çi ji me werê kirin em ê bikin. Ji bo em Efrînê xwe bistînin, me xwe li vir bi ci kirî, em tu cara Efrînê xwe ji dijmin re ji dagirkeriyê re bernadin. Anê ez dixwazim pirsek ji te bikim. Niha eger tu bibî sihîr û Efrîn ku vege yenê rêzgar bîye û em kê vegerin Efrînê yenê em di wê hêvê de ne bi rastî ku demeke nêz de em vegerin. Berê ye cihê yekem tê berê xwe bidê ku derê? Ez ê berê yekem me ser tirbê şehîda bi hedef kim. Ê didî em ê derbas nav malbatê bin. Ê siyem ê nav xweza xwe hedef kin. Lano tiştekî pirê êşe me, bi rastî tajanek pir me kindoyî me. Demê me her û şehîdî xwe li şîn xwe hiştin, me malbet li şîn xwe hiştin, me xwezayê xwe hişt, em pê dihesin perçak ji canî me. Em dên yanê goristan ji berî malbetê ne. Erê. Ê didiyê malbet e û ê sisiyê nav xweza me. Em em pê bîna xwe derkin û derbaz nav bin û pê şaw bin. Em di wê vê de ne ku demeke nêz de em vegerin û înşallah wekî dibên Xwedê mirazî her Efrînekê bike. Amîn ya Rabbî û em dibên înşallah serkeftina me ye û hedef û armancek me de pê çavê xwe hedefa yekemîn em ê vegerin. Em nabin em venagerin. Em umîdiya xwe jî qut nakin. Ger dijmin çiqa li hember me dixebite em du bêlî wê dixebitin. Yanî mila ti cara dijmin qe nebe hir û vê gelayê bin pê bibê, ev gelayê qir bibê. Demê dijmin dixwaze em qir bibin bes em xwe qir nakin. Rast. Hiro em li vi derê mane em herek bin çadireke de bin leylûkê de çêrî zivistanê em tehmil dikin ji bo em vegerin ser oxê xwe em oxê xwe ji dijmin re nêlibin. Belê wanê em spasî te dikin. Wey ser çavay min xêr hatine vala. Yanê hîro em hev dem derbosî cem we bû jî imkî me ji wextê we jî ber. Mît selamê. Xwedê mirazê we bike û demeke nêz de Efrîn rêzgar be em vegerine Efrînê. Amîn serkeftin be înşallah û em jî bi xêr hatina we dikin. Sax be. Û ser ser û ser çavê me û kî çax jî natin mal mala we ye û qopo qopiyê we ye hûn kênin serbest derbazê binê. Em ê kênin dilî xwe bidin îvanê xwe. Sax be anê tu Emî selamê. Wek dibên em serkeftinê ji hemû hevalê xwe re dixwazin. Belê temaşevanên me yê hêja û delal. Weke ku me bi hevdu re dît û me bi hevdu re jî bihîst çîrokên wan ku çawa îro dûrî welata xwe jiyan dikin. Hêviyên wan ew e, armanca wan ku her tim wê di nav berxwedanê de jiyan bikin ji bona vegera li ser axa bav û kelan. Heya xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.